Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja û te de bi xêr hatin ser çavan hatin. Ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana dîsa me inşallah çend ayeta wilo neqênin em ê ji we re bêjin bi xêra xwe hûn jî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Sûretê Alî Îmran ayeta deha. Sûretê Alî Îmran ayeta deha. Gelê temaşevana Bismillahirrahmanirrahim Rabbê alemê dibe innellezîne keferû muheqeq awanê kafir len tughniye anhum emwaluhum wela ewladuhum minallahi şeyen ne malê wan û ne zarwê wan ti menfîetekê nadê wan wa ji ezabê Xwedê xilas nake. Yanî roja qiyametê got bê malê wa zarwê wa wê wa ji ezabê Xwedê xilas bike nexêr li dinyayê jî wa xilas nake. Gava ezab ser wan de hat ne li dinyayê û ne li axiretê feydê nadê wan. Ve ulaike hum wequdun nar ewane pêketiyê êgir in. Yanî agirê cehenemê bi wa pê dikeve. Kevir û însan yanî însanê kafir. Kede'bi alî Fîr'ewne wellezîne min qeblihim eynî weka malbata Firewn û ê beriya wan a. Got çi kirin? Kezzebû bi ayatîna. Ayetê me li virê qulibandin, îdî Xwedê Teala jî feaxezehumullahu bi zunûbihim bi sebeb gunhê wan Xwedê li wa girt. Yanî ezab ser wa de şiyand. Wallahu şedîdul îqab Xwedê Teala ezabê wî dijwar a. Qul tu bêje ya Muhammed lillezîne keferû ji wanê kafir re bêjin setuxlebûne wê xelebetî li we werê kirin we tuhşerûne îla cehennem û hûn ê roja qiyametê wene ajotin bi bal cehennemê ve we bi'sel mîhad ew der devereka pîs e ku hûn ê bigihînê de. Zuyyine linnasî ji însana re hatiye xemilandin yanî eşqa însana tê ji vî tiştî re, hubbuşşehawatî, hejêkirina tiştê şehewî ku dilê însanî dixwazê. Tişta ku dilê însanî dixwazê ku çi ya? Mînennîsaî ku pîrek in, welbenîn ku zaro ne, Wel-qenatîr el-muqentereti minez-zehebi wel-fizzet wan komê lodê zêr û zîb, wel-xeyl el-musewweme wan hespê nîşankirî û wel-en'amî wel-hersî û dewar û sewal û zîraet û çandinî keyfa însana ji va tişta re tê. Zalike meta'ul heyatid dunya. Xwedê Teala dibê avana meta'ê heyata dunyayê ne. Yanî heyata dinyayê ev pertalê wê ne. Lê Wallahu îndehu husnul me'ab. Xwedê Teala vegera xweşik li cem wî ya yanî got cennet a. Evane ê dinyayê bûn. Xwedê Teala êdî dibêje va çêtir ma ez ji we re bêjim ya Muhammed ji wa re bêje Qul eunebbiukum bi xeyrin min zalikum Ma ji vêya çêtir ez ji we re bêjim ji va tiştê heyata dinyayê xweştir Lillezîne teqew îndâ rabbihim Ji wanê ku li teqwayiyê dikin li cem Rabbê wan çi heye? Însanê ku teqwadar bê li cem Rabbê wan ev a, Cennatun tecrî min tehtihel enhar Bax û baxçe ne wilo ku di binê wan re çem diherikin. Xalidîne fîha heta hetayê wê di va bax û baxça de bin. Ve ezwacun mutahheretun Û hinek Zewc yanî pîrekna pak û paqijê tahir yanî a paqijê ji heyzana, paqijê ji wîladetê na. Wa rizwanu minallah û ji teref Xwedê ve razîbûn jî heye. Wê Xwe Teala ji wan razî bê. Yanî ji xeynî va bax û bexça û ji xeynî van ezwacê pak û paqij Razîbûna ji teref Xwedê jî ji wan re heye. Wallahu basîrun bil îbad, Xwedê Teala ebdê xwe dibînê. Ebdê wî ê ku hal û bin. Ellezîne yeqûlûne Rabbena, ew ê ku di hey Rabbê me, înnena amenna, dibê me îman aniya û fexfîr lena, me bixefirêne, gunhê me efû bike, fexfîr lena zinûbena weqîna ezaben nar. Ya Rebî gunhê me efû bike û me ji ezabê agirê cehenemê me biparêze. Es-sabirîne we-sadîqat. Wisa ewê ku sebirkêş in û ewê ku ehlê rastiyê ne, wel qanitîn ewê ku ehlê îbadet in, wel munfiqîn ewê ku mal di riya Xwedê de xerc dikin, wel mustexfirîne bil eshar ewê ku serê sibaha radibin mêja xwe dikin û istixfara dikin. Di sihorê di wextê seherê de yanî di wextê mêja sibê de radibin ji xwe re istixfara dikin. Neyê temaşevanan bi pirsê we mêzênin. Belê ser çava valê bawer Hüseyin ehlen ve sehlen. Meşte razî bî aleykum selam. Rojda Nûr dibê ka min bêne weşana zindî baş e ser çava kî tê bila werê. Na wala nû azad me TikTok. Na di Facebookê de jî çêdibê. Yani Ê ku bixwazê werê weşanê bila mesajê bişênê. Divê em li Almanyayê ne li vê dirê hineke din ji dêl me ve bidin fitra me ma çêdibe yan çênabe. Belê çêdibe çima çênabe. Yanî tu kê jî we yekê xerîb jî bê tu wî bikê wekîlê xwe jê re bêje bê tu wekîlê min fitra min bide ji dil te ve bidê çê dibê. Erê. Belê kerem kin kî tê bila werê. Yekê gotiye ka sûretê Nîsa ayeta 38 bêjim. Baş e. Sûretê Nîsa dibê wellezîne yunfîqûne emwalehum rîaen nasî Ewanê ku malê xwe xerc dikin lê ne ji bo wî Xwedê, ji bo nav û dengê dinyayê. Û wela yu'mînûne billahî wela bilyewmil axirî Û îman û baweriya we bi Allah Teala û bi roja qiyametê nîne. Avanê wilo Wemen yekûn şeytanu lehu qerînen Kesê ku şeytan bibe hevalê wî fesa'a qerînen Ev ya şeytan jê re hevalekî pîs e. Ev Xwedê Teala behsa hinek wesf û nîşanê vanê kafira dike. Dibê hineke wilo na bexîliyê dikin û emrê însana dikine bexîliyê û tişta ku Xwedê daye wan diveşêrin. Yanî behsa çi dikin? Van alimê filah û yehûdiya ku ayetê Xwedê diveşartin behsa wan dikin. Û me ji wa e'tedna lilkafirîne ezaben muhînen me ji kafiran re jî ezabekî ku wan rezîl û riswa bike me ezabekî wilo me ji wan re hazir kiriye. Û dîsa nîşaneke wa ev e ku malê xwe di riya Xwedê de xerc nakin ji bo nav û dengê dinyayê xerc dikin û îmana wan ne bi Xwedê heye ne bi roja qiyametê heye. A vanê wilo Xwe Teala hez ji vayê wilo nake. Yek dibê min ez mêj dikim nizam ne mirkata dua kiriye ne ya siya kiriye. Hin ya mê bi bila yekê. Bila xwe bi ya kêm bigire û rabe yeke zêde bike. Bê nizam ne mirkata siya kiriye ne ya çara kiriye. Bila çi bike her tim bila yeke zêde bê. Belê tu karî zikata xwe bidê birayê xwe. Fotoğraf Kurdî çi zêde? Na, kuyumuna. Ew li gorî mezhabê ma, li gorî mezhabê me çi, li gorî mezhabê Henîfiya naçe. Êdî em jî xwe bi wê digirin ew hê çêde. Ya na xwe yekî ku bidê jî zaf kurê wî feqîr bê bidê de çê dibe yani em nabê îlleh çê nabê. Erê. Gelî temaşevana Ez dixwazim ku hûn heger Facebooka we hebe, Facebook. Sayfa min e Facebookê jî ez dixwazim ku hûn lê bibine abone. Facebooka min jî navê min Mela Abdullah Kurdî Xelîl a sayfa me ya Facebookê ya gelê temaşevanan. Ez dixwazim ku hûn wê sayfa me jî bişopênin, taqîb bikin. Û qenala ma YouTubeê jî ez dixwazim ku hûn taqîb bikin, lê bibine abone. Qenala ma YouTubeê jî eynî wisa Mela Abdullah Kurdî Xelîl a. Û Instagramê jî eynî wisa. Instagrama me jî Mela Abdullah Kurdî Xelîl a. Û çî dî heye ji xwe TikTokê va hûn ê di vir de hûn me dibînin em ê niha TikTokê de ne. Û Twitter jî heye lê hê me zehf dest pê nekiriye. Twittera me jî eynî Mela Abdullah Kurdî Xelîl em dixwazin hûn wê jî bişopênin lê bibin abone. Kerem kinê ku werê weşanê kî tê bila werê em ê yekî temaşevanekî xwe em ê hildin. Erê bila kî tê bila werê. Lê naxwe em ê weşana xwe zindî de em ê li vê dirê bi dawî bikin. Ya tu bebek ne guneha. Însanekî tu bebek çêkê na ne guneha. Piştî ku jin û mêr helaliye hebin ji ava jin û mêr bê tu bebek çêkin guneh nîne yanî helal e. Lê cana sinaet nedî derketina diçin hêkê pîreke din tênin. Yanî pîrekek ne jina wî ye ne helaliya wî ya hêkê pîrekeke din tênin yan ava zilamekî din bênê herama ev ya guneha. Yan jî jin û mêr helaliye hevin diçin Pîrekeke xerîb ji xwe re kirê dikin dibê taşîcî anê bi tirkî dibê taşîcî anê yanî kirê. Dayikekê kirê dikin ji xwe re ew jin û mêr dibê wela nikarin zaroka çêkin. Yan bi kêr nayê ava wî jin û mêrê helalî hev diçin li malzaroka pîreke din çê dideynin û dibê bila ev pîrek zaroka me di ûrê xwe de mezin bike ev ya heram e guneh e zina ye. Ev ya kêr nayê yanî heram e. Û pey re ew zarok û çê bê wê yê wê wê bê yê wê pîrekê ha. Yanî li dawa kê de werê dinyayê a wî ya. Pey re ew yanî weke zina ye ha zaroka zina ye yanî tiştekî heram e. Belê kerem ka. Silav Osman dixwaze were. Osman? Osman FDM çi? Ya nargîlê duê nargîlê bi ê çixarê bi herê qirka te de xirab bî. Ben ez nabînim ew ê gotin bêjî. Osman. Belê Seyda. Ha. Tamam. Aa Osman were. Takipçi te hazar hene. Osman. De were. Osman. Rojda. Ew jî tê bila werê. Ava me me yek ji we takip kir. Kî ji we zû dişênê bila werê. Kî ji we zû dişênê bila werê. Weşana xwe zindî vekin. Belê însanek xwe bi xwe bileyzê xwe bi cinabetî bike heram e guneh e. Fehmû. Haydi Osman û Rojda. Derkevin ji vir. Weşana xwe ya zindî vekin û kamerayê hûn ê ji me re bişênin. Ji vir derkevin canî yayîna xwe vekin. Belê, em li benda we ne. Sêdarek bêje hevalek ji xwe dibê birayê min di hepsê de ye em ho gerek fitra xwe jê re bişînin. Belê feqîr bê karî jê re bişîne. A çê dibê. Birayê di hepsê de. A çê dibê ji birayê xwe re. Heydê Osman em li benda te ne. Ez nikarim. Ya derkeva ji vir derkeva. Ji vir derkeva. Ji caniya îna me derkeva. Tu ji xwe re weşaneke zindî veka tê li wê dirî dî navê me bînê. Ê tu nikaribê kam çi bikin. Rojda. Ha. Na cennet û cehennem niha nîna. Yani heye lê niha kes naçê cennetê. Kes naçê cehennemê. Rihê wî di alema xeybê de ya, alema berzexê de ya. Ji me ve perdekirî ya. Ew rihê wî yan di baxçekî baxçê cennetê wilo Xwe Teala tirba wî jê dike weke bax û bexçekî cenetê. Di wê alema berzexê de yan di bax û bexçekî cenetê de ya yan jî di korteke cehenemê de ya heger ku xirab bê. Lê na cenet yanî niha kes naçê de. Erê weke ku ana însan tedî di xewnê de xewna wî yan xweş e yan naxweş e. Ha wilo. Belê gelê temaşevanan. Eva yekî hat. Kerem kan. Tamam xwe nede nîşandan. Min got kamerayê bizîvirêna. Berê kamerayê bizîvirêna. Roj da. Efendim? Berê kamerayê nede. Ha wilo. Min got berê kamerayê nede xwe. Berê kamerayê bide dîwêr. Xweşanî me neke. Xweşanî Ama öyle nasıl konuşacağım ben bilmiyorum şimdi. Min got berê kamerayê Peki. bizîvirêna. Kerem kan got xêr hatin. Hoş bulduk. Kerem kan. Berê kamerayê bizîvirêna. Roja xanim derket ji weşana zindî. Yanî tekarî bû xwe nedê nîşandan berê kamerayê tekarî bû bizîvirênî devereke din. Belê gelê temaşevanan. Qal û bela çi ye? Ew roja ku ewil Xwedê Teala zuriyeta Adem ser pişta Adem di şeklê zerra de xuliqand û ji hemû wa pirsî ku ma zina Rebbê we me wa jî ku belê tu Rebbê me yî. Hemû kesî Rebbîtiya Allah Teala qebûl kir. Lê êdî aha niha însanê ku êdî bûwe kafir ew li ser wê soza xwe weke ku bê nema û yê ku misliman e wî soza xwe bire serî. Belê. Belê. Gelê temaşevana. Em ê li vê dirê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Em dîsa ji we re dibêjin înşallah hûn ê herin Facebooka me, qenala me YouTubeê û Facebookê înşallah hûn ê bişopên hûn ê taqîb bikin. Gelê temaşevana. Li wê dirê bêhtir vîdeoyê me hene hûn ê li wa dire înşallah wa taqîb bikin. Gelê temaşevana me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Na boşana ma di dua ya. Na boşana ma di dua dikin gelî temaşevana. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Na na baş wala temaşevanê me elhamdulillah zêde ne bû 140 jî. Na na. Em ê bigirin. Gelê temaşevana em dîsa dubare dikin. İnşallah hûn ê herin qenala me YouTubeê û Facebooka me bişopênin. Gelê temaşevana. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.